Temaşevanên hêja dem baş. Edî sal ber bi dawiyê ve diçe. Yanî sala 2022an edî rojên xwe yên dawiyê dibîne. Piştî çend rojên din em derbasî sala 2023an dibin. Sala 2022an xelas bû, temam bû û hîn jî pirsgirêkên koçberan yan jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin, pirsgirêkên wan çareser nebûne, gelek problemên wan hene, gelek pirsgirêkên wan hene. Dikin nakin ew pirsgirêk nayên çareserkirin. Me jî gelek caran dîbeyt li ser wan probleman çêkirine, program çêkirine. Yanî em ji nêzîk ve bi wan pirsgirêkan re mijûl bûne lê mixabin Gelek ji wan nehatine çareserkirin. Em niha li kampa Dare Şikranê ne, kampeke xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber şerê navxweyî yê Sûriyê ku sala 2021ê 2011 dest pê kir, heta niha jî berdewam e. Ji ber wî şerî koçber bûn li vê derê ne. Ez Li gel wan im her demê. Yanî her demê li wan guhdarî dikim. Çi problemên we hene, çi pirsgirêkên we hene. We dixwest çi bibe û nebû, sebeb çi ye nebû. UN berpirs e, hikûmeta Kurdistanê berpirs e, rêveberiya kampan berpirs e, Komîseriya Bilind ya Koçber û Penaberan ya girêdayî Neteweyên Yekbûyî berpirs e. Kî berpirsê van pirsgirêkên wan e? Meselen her roj tên cem me Rûdawê dosya di dest wan de ne, dosyayê nexweşiyê ne. Dibêjin em nizanin berê xwe bidin ku derê, em nizanin çawa nexweşên xwe li ku derê bi çi pereyan derman bikin. Evana hemû mişkile ne bêguman pirsgirêk in. Mîvanên min hene, ez ê mîvanên xwe ve bidim nasandin, piştre hez dikim xelk biaxife. Em ê diyalogeke baş di vê dîbeytê de çêbikin. Husên Kelarî Rêveberê Giştî yê Navenda Hevbeş û Hemahengiyan li Krîza li Wezareta Navxwe ya Kurdistanê, Newaf Reşîd endamê Nûnertiya ENKS'ê Encûmena Kurdî li Herêma Kurdistanê û Elî Mişkê Serokê Encûmena Kampa Dare Şikranê. Xêr hatin kek Husên, kek Newaf û kek Elî. Ez ê bêhtir pirsan ji wan bikim destpêkê. Bira ew bipirsin, pirsê xwe bikin, bizanibim çi problemên wan hene. Piştre Hez hez dikim kek Husên, kek Newaf, kek Elî. Hez dikim hinek tiştan vê derê em bikaribin hewl bidin, bikaribin sozên çareserkirinê bidin. Ew îmkan heye? Tamam, kerem ke. Baş e. Mîkrofonê bidin min. Mihemed, tamam. Spas. Baş e. Niha top li meydana we ye. Hûn ê biaxifin, di 2022an de çi problem, pirsgirêkên we hebû, Pêwîst bû bihateba çareserkirin û çareser nebûye. Yek xelk ji me re bêtir behsa îqameyê dike. Ez vê ji we re bêjim, heta pêncê meha yekê kesên ku îqameyên wan bi ser ketine Wezareta Navxwe ya Kurdistanê efû kirin. Ev xebereke baş bû. Kesên ku îqameyên wan hîn maye heta yek pêncê meha yekê çareser bikin. Kî dixwaze biaxife? Kerem ke. Merhaba ji te re ewil. Serçavê min. Zanî wellahî ez emrê min 61 sal e. Em mehrûm im ji hemû tiştî. Ez û gelek xeyrî me hene. Gel ne erzaq in, ne musaedek e, ne mistewsef e. Mistewsef saet 10 tu bi nexweş kevî yan sedelî hene yan nînin. Ema seydeliyek li vir hebû min dît. Hene bes saet 12 yek û tu Tê girtin. Tên girtin. Îsaf tune li vir. Ev mişkile ye. Îsaf li vir tune. Nîne. Aha. Ebed. Û tu sax. Aha, deqeyekê, deqeyekê. Kerem ke. Erzaq tune. Belê. Nexweş bikevin, yek Xwedê neke li vê derê ji nişkê ve nexweş bikeve, îsaf jê re lazim be. Nîne. Tune. Mistewsef? Nîne, saet do pêvetir sê pêvetir nîne. Piştî saet do mistewsef li vir tê girtin? Eh. Aha. Îqama te temam e? Îqama min temam e, forma min gotiye piştî sersalê. Deqeyekê. Pişt piştî sersalê heta pêncî meha yekê gerek te temam bikî. Ne îqama min. Ha îqama ê baş baş. Îqama bira bi ser nekeve. Ji ber ku bi serketina îqamê Saet xweş. Ez û gelek xeyrî me hene. Ne ez dîfaa xwe tenê dikim. Hema ew ê heyeke Ebdilxaliq ew jî muaq e reben û tiştekî wî nîne. Çawa tiştekî wî nîne? Ew ê heye ewilê wê. Aha. Baş kerem. Baş kerem ke. Spas bi xêr hatine bên valê te delal dikim bi xêr hatina qenata Rodaw dikim. Zanê mişkila me mistewsif weke vî biraderî got ne go nîne ne go dewama wê neke bi rastî saet do tu doktor û tu munawebe namênin. Bi îtîbar alem gelek hinekî feqîr heye em dixwazin ên û munawebat hebin bi şev. Dektorek bimêne yan musaedekî dektor yan musaeda xelkê bike. Berê ew hebû? Ew berê hebû. Berê hebû. Dewa talî derba talî yanî ew jî hilandin dewam hedidandin heta saet dido. Piştî didu kilît dibe. Kilît dibe tiştek nîne. Belkî isaf hele ma ezin isaf halat tara mumkin şifêr dewimêne wînakê bibe halatê tewlîd û wanakê bes halatê dî ti kesî nabe. Em dixwazin inu munawebat hebin. Alem ji bo karibê halê safî Ji kengî ve ji kengî ve ewha ye? Bi Xwedê ev çêbû teqrîben şeş heft heyv salek teqrîben wilo ye. Wextê sala wê rast. Ka bide apê min. Ser çavê hatin Nêzik bike. Ser çavê me hatin Arosarên gelek terhabê bo dikim. Kek Dilxwîn mesele ta UN mesele ta UN û û ev erzaqa me erzaqa em dixwazin yanî fî hal ku hinka qut bikin ew em dixwazin ne bi şekil eşwaî bê. Em dixwazin ku medrûs bê. Exî dixwazin medrûs bê va encûman heye mutela ser ewdaê kempê kî feqîr e û kî têr e û kî wed'eyê xweş e û kî kî şixulê te fêm kir. Tên ji vê reqemê heta vê reqêla. Ev na nînin. Ê çê nabê wilo te fêm kir yanî hinek hene ew kin havî misilmanê ku niha muqabele kir tê bînê wet ê çi ya. Yanî em dixwazin ku va erzaqa bi şikil eşwaî qut nekin. Erzaq çi bûn? Erzaqê qut dikin çi ne? Erzaq mesela Mesela çi ne? Erzaqê Xwarin e? Musaade na musaadetê madî dan yanî mesela pere dan. Rojê çi qas didin? 18 hezar e? 20 hezar. 22 hezar, 20 serê. 20 Her me serê neferekî 24 hezar dînar didin. Ji ber ku kampa muxleqa. Didin hemûyan. Ne ne hemû. Problem li were ne? Didin hinekan nadin hinekan. Bidabit a. Hûn dibêjin yan em bizanibin çawa hûn didin me çawa hûn nadin. Bidabit. Bidabit. Ji nişkê ve qut dikin. Ji nişkê ve qut dikin tu zan şiyo tê qut kirin. Yaxî encûmen heye ew mutela ser ew da ey kampê ew zanî kî feqîr e kî. Ji ser kê qut dikin erzaqan. Ji ser kê qut dikin. Ji ser kê qut dikin? Hemû kes yanî hemû kes miariyê qutkirin nizanê yanî. Yanî em dixwazin yekî got ê wî taban bê. Dibêje baş erzaq yanî alîkariya ku UN belav dike serê her neferekî di malekê de 24 hezar dînar dide wan her meh lê apê min dibêje dide hinekan nade hinekan ev camêra dibê nade feqîran. Tu çi ka? Tenê er mişkilê we tenê erzaq in. Ka bêj. Bi kurd. Nak bêj. Xwedê ev şeş sal erzaqê min qut kirinin. Ez ti şixulî nikan bikim avayê ez ez erbana me heye carna şebena ji xwe digerîm carna bûza heye. Xwedê sê zarokê min in yanî. Daxe hinekî wê dûr xe ji bo kamîra te bibîne. Xwedê ez yanî erzaqê me ev şeş sal qut kirinin ez behdilî mim û ez deyndar im. Hûn çend kes in di mal de? Pênc kes. Tu û xanima te û sê zarokê te. Eh. Tu rojê çi qasî qezenc dikî? Rojê şeş e, heft e. Hezar. Eh, ez ji saet nehê sibê derketim heta ana. Te heta na çi qas qezenc Min sê hezara firotiye. Erê walla. 3000 dînar yanî. Belê. Baş. Erzaq yek ji pirsgirêkên herî mezin li vê derê erzaqa alîkarî ye. Erzaq yanî mesele biçûk nebînin ji ber ku piraniya xelkê kar nakin, naşixulin. Ji ber wê jî alîkariya UN ku ji wan re diçe jî lê dibêjin her dem ew alîkarî ji wan re naçe. Cixara xwe deyne. Cixara xwe bavêje. Kerem. Spas kak Dilbixwîn. Silav ji bo te û ji bo hemû kesê hazir bûye. Ez dixwazim tiştek gotin giş yanî ez jî dengê xwe didim wek wana dibêjim. Gelek bi rastî mero wextê mero pêşiya te sekin hil pêş yani spasiyek xas ji bo te li felen wek gotinê Dilbixwîn mamoste Dilbixwîn û qenatê Rodaw felen bûyî çavê îlamê li hemê Dera qedir digum nê îmkaniyat yanî cenabê te berî çend roja wextê muqabele bi ferîqê Dara Şukran kir. Ez pîroziya wan dikim rastî yanî wextê gi kampa Dara Şukran yekemîn derkevî di nav deh ferîqa ne hindik e spas ji bo wan kişa lê mamoste wer dibêje ka mel'eb heye. Mel'eb heye ew mel'eba ku wilo zane mel'eba sê çar sala çêkirin hatî naka tar wê dekê bûye xerab bûye. Ji bo çi mel'eb wê çê bibûye xerab bibe. Gelek we gotin dezgay muesesat çêbûne salekê îşê xwe dimeşînin xera dibin haka tu biger gelek xerab in. Min hêvî dikim en munezema ku bimîne gelekî bimîne li êşê mero min qate bi yanî berdewam bi ne meselen salekê bê û tê here tê meselen mueqeten mamoste gelekî çênabe. Bi rastî mero ji bo demîrê xwe xera neke cihatê emnî cihatê esayîşê tev encûmana me bi rastî mero bêje wekhevî yanî temîzê naxin kesî aciz nakin ez demîrê xwe dibêjim ha yanî her yek mimkin wal meselen kak Elî Mişkê li pêşiya min e bi rastî wella wextê em dirin çi bê texsîr nakin xwe pal pêşiya min jî şebab in hen texsîr nakin. Mişkilek me dixwest mesela çûna çûna Kurdistana Sûrî ew Rojava hebek tesîlat hebana ji ji munezematê xwestin ji mitê xwestin ji tetê xwestin mekte wellahî gelek zehmet yani ev sê sal min mesela xêzana min dûrî min e zehmet dibe û zehmet e kêşek min çêbûye yani fi'len ne her kes kare meblexekî bide mezin ya hebek tesîlat çêbibe ma ew jî kurd in em jî kurd in ew îdare ye û ev hikûmet in yani gerek li cem vê êş bide hêviya me heye jî ji qiyadatê me kurdî ino bes Bira ev wek gotin ev înşîqaqat ev pirbûn yanî li vê dekê ji va hizbek belkî tu zanibe hizbek li vir jî çêbû bona yanî ev jî encazatê kampa Dara Şukran. Hizbek Dara Şukran Hizbek Dara Şukran jî bi qiyada dostekî me ya belkî yanî ji bona tu zanin bira em her tiştî veneşêrin yanî bes e. A muhim mamoste ez mamoste me têke mecalê xwendinê de. Bi rastî niha ka yanî wek gotinê Wextê talib dir tib dixwîne divê ji heftê çiqas e 99 anî bi 98 ya tera wallah elazîm mamoste ez dixwim zarokin hene li vê dekê gulin yanî xweşikin zîrekin xweşikin muhteremin ew ehlê wan ji bo elemetekê derdikevin digirin ê ma çê dibe heta niha ka meselen mamoste hen mûçê xwe nastînin ma mûçe wê bê mehkê di dua siya bisînin ev mêşkelake gene jimara mamoste jimara jimara mamosta kêm e û eqdê wan jî weqtî ye. Yanî medrese çêdibin mehkê di dua sisiya hetanî eqdê wan çêdibin. Hinek ji me hinek hene bi rastî hinek me ne êm eqdê hikûmî ne em berdewam in bes hindik in jimar. Jimar hindik in. Jimara tullaba sefê di pir e. Gelek 50 hene meselen çel hene çel çel jimar gelkî mezin e. Wê çawa wê mamoste mirtah be wê çawa îdare mirtah be êşê me kirin zor zor spas zor spas. Mala te be zor zor spas. Belê. Ev wekî din kesek tiştekî dinî cuda bibêje heye, ferqlî yanî. Dixwazî bêjî? Na kerem ke. Ême mişkila me yanî ev em pê nafikirin çima bazdin. Em çine Ewropa. Em xwe li agir dikin, xwe li avê dikin, xwe li çî dikin. Malka me xirab bû. Beriya fitrekê kurkê min çû ne şixul û ne emel çû Îranê, Îranê Tirkî têra wa li wa da û vegera. Yanî ev kêşe yanî ji miletê me re gelekî zehmet û çima em ê çine derve? Wextê ev der baş bana, mustelzematê me yî heyatî ku mewcûd bana em neçûn. Sidqen berê ewelê bîdayetê munezemata diqedimandin heta baş bû. Xwedê cild dane me û hemû tişt ne. Niha Tiştek nîne. Tiştek nîne. Erzaq qut kirin, hemû tişt qut kirin. Yanî ka wê çi wê bazin feqîra zarokê wa kufletê wa malê wa. Îdafeten ez jî mamosta me, ez jî mamosta me. Wellahî kampa me serê sedî not zarokê me teşerrud war çêbûwa. Wiha tu çavê xwe dibînê bêçilo ne. Ilim li vir bûwe sifir. Sifir nemaye, ilim nemaye. Mamosta, feqîrê mamosta Çar pênc heyva me tê kufletê xwe xwe dîkin. Ne meaş, ne tiştek, ne virdek. Hema eleqil eqdekê ji war çêkin weke weke yê hikûmetê. Alem zanibê çilo xwe bimeşînê zarok wê çar heyva pênc heyva hinek ji mamostayê me hevayê belkî mewcûd bin hinek ji wan çin hemaltiyê dikin. Wallah ez hinekan nas dikim çin hemaltiyê dikin. Çin ber destê li vê dê li Kurdistanê Bi ereboka, bi çîka elmum zarokê xwe xwe dîkin. Ev heyat wile ye. Yani çê nabe zehmet e zehmet e. Alem çima ye bazî? Helbet xetaek heye. Weke weke dibêjin ez ê bi erebî dibêjin bê fiqrun teterennehu sar'ahu ala thera alwalih alxasîb ve ghinan yerta'u ashabuha ala eşla alfuqara'i walmubathirîn. أناس ليس بينهم سد ولا حجاب يعيشون يمرحون. لكن الفقراء الأيام كما تلاحظون لا يجدون لقمة عيش أن يعيشوا فكيف لا يسافرون ولا يرحمون يرحلون إلى مكان وسپاس کاک دخوین و قناتارو داژی مالا تاوا سەر چاوێ من تەمام کورێ تە کورێ تە ڤەگەریا چقاس چقاس پەرە لێ چوو چون و هاتنە پەرە چون و هاتنایی 20 وەرقە و ئیرانێ ده وەرقە گۆمێتە حەبسێ دەهێلن گوتن تنەدێ رابوش بر پیرەکاوی ژێرە شیاندیە حتا بەردان. ئەرێ واللە و چ حەیات و زەعیف بوو کەتە چکا مرنێ دە ئەوا ترکا زانێ بەس مجرد بێشێ دبێ کوردە جارەکە دی کورێ محاولە کرد گو ئەز عەرەبم مڵەتێ کورد ترکی کەئەنۆ قەدەغەیە ناڤێ کورد الجەما نینە نەبێ وەڵە حجەتا پەیەدێ و ئێدی ناڤێ کوردا الجەما نینە حج کوردا ناکن باش. دژمنێ کوردانە مال- دژی کوردانە. مالا te ava. Kak Hesên ez ê werim cem te. Yek ji kêşeyên sereke meseleya erzaq e. Alîkarî û ên te gudarî kir xwe. Ev pirsgirêk dikare were çareserkirin? حەقیقەت من دەمەوێ ڕاستگۆ بم لەگەڵ ئەو خەڵکە چونکە من نوێنەرایەتی حکوومەتی هەرێمی کوردستان دەکەم هیوادارم دەنگم بگاتەوانە. دەنگێ زەحمەت نەبە. ئەوە ڕاستیەکی ڕوونە کە ئاژانسەکان و UN ەکان بۆ خۆیان دەستورێکی کار یاخود mandate ێکیان هەیە بەپێی ئەو mandate ە لە بواری تایبەت بە خۆیان کار دەکەن هەرێک لەوانە سەقفێکی زەمەنیان هەیە لە بواری پەنابەر یاخود ئاوارە لەو سەقفە زەمەنیە کە تێپەڕی کارەکانیان ڕادەوەستێ چالاکیەکانیان دەوەستێ ئەوە یەک دوو هەموو ئەو ئەرکانەی کە ئەو ئاژانسانە و وەکالاتی UN ئەگرن ئەستۆی خۆیان بۆ خزمەتی خەڵکی پەنابەر و ئاوارەی ناوخۆیش بەپێی ئەو توانا مادیەیە کە لەلایەن وڵاتە کۆمەک بەخشەکان ئەوان وەری دەگرن واتە خودی وەکالەی UN یاخود ئاژانسێکی خێرخوازی سەرمایەیەکی نیە بێ بیخاتە خزمەتی ئەو خەڵکە بەپێی ئەو ئیرادانەی کە هەیانە کاری پێ دەکەن. وەک تێبینی کراوە لە دوو ساڵی ئەخیر 2021 و 2022 وردە وردە هەموو ئەو fund ەی کە دۆ کۆ دەکراوە لە یەکێتی ئەوروپا لە ئەمریکا لە وڵاتانی دیکە ڕوو لە کەمی بووە. واتە بڕی ئەو یارمەتیە کە دەهات بۆ خزمەتی ئاوارە و پەنابەران ڕووی لە کەمی کردەوە و ئەوەش کاریگەری خراپی هەیە کە ئەو بەڕێزانە ئاماژە دەکەن لە کەمبوونەوەی ئەو یارمەتیانە بە نموونە کە باسی ئەرزاق کرا. تا دوێنێ ئاخر پەیوەندی ئێمە لەگەڵ WFP ئەوان دەڵێن ئێمە تا ئیستەش بەردەوامین لەوەی کە مانگانە بۆ هەر تاکێک 24 هەزار دینار خەرج کەین بەڵام لە داهاتوو چییە دەبێت نازانن لەبەرو ئەوان چاوەڕوانی نەمینە دەبێت کو نەمینە داهاتوو ئەگەر نەمێنێت ئەوانش پێیان ناکرێت احتیمالە نەمینە احتیمالە کەم بێت لە قۆناغی یەکەم بەڵام لە نەتیجە ڕەنگە هەر بە یەکجاریش نەمێنێت چونکە بە نمونە ئەگەر کەمپی ئاوارەکان ناوخۆیەکان تەماشا بکەین لە یەکی حەوتی 2022 ەوە زۆر لە کەمپەکان 50% هەندێک 30% هەندێک 80% ئەو بڕە یارمەتیەی کە درای خەڵک کەم کراوەتەوە. بۆیە ئەمە وابەستەیە بەو بڕە پارەی کە ئەوان پێیان کۆ دەکرێت و وڵاتان کۆمەکیان دەکات لە بواری ئەرزاق. لێ و جامێرا دەبێژە سیستەم تنە پرۆگرامێک ji بۆ برین و یانجی بەردەوامکردن نییە مەسەلە نەک هەسەلە ژن نشکێ ژن نشکێ تاودیت ئەرزاق قوت کردن. ئەوە ئەف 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 سی دەبێ دەبێ قوتکردن و بەردەوامکردنی سیستەمێک ژێرا بە کاک بە حەقیقەت ئەو مەعیارەی کە ئەوانەیان ئێمەش گلەیمان لێیان نەبووە لەگەڵ WFP دانیشتوین پێمان وتن ئەو مەعیارەی کە ئێوە بەحسی دەکەن دەبێ پیاچوونەوە بکرێت بە نموونە یانی کەسێکیان بینیوە لە ماڵەکەی تەلەفزیۆنێک هەیە ڕەنگە ئەو تەلەفزیۆنە بای 100 دۆلار بووبێت بەڵام یەکێک ئایفۆنێکی پێ بووە بای 1200 دۆلار ئەو بەس تەمەش تەلەفزیۆنەکەی کردووە مۆبایلەکەی نەبینیوە هاتووە ئەوەی تەلەڤزیۆنەکەی قوت کردو بەڵام ئەوەی مۆبایلەکەی کە 1200 دۆلارە ئەرزاقەکەی دا. مەسەلەن ها یەک ئاخفی گوت ببورینە کاک حسین ئەو خۆرتەک لڤێ دەرێ بوو دگوت شەش ساڵن من ئەرزاق وەرنەگرتیە تەدیت ئەو دفرۆتنە بووژ ڕۆژێ تقریبا 6 7000 دینار قەزەنج مەسەل ئەف کەس گوناه دەبێ دەبێ WFP یان جی ئەو منەزەمە ئالیکاری ئەوان بکە. بێشک وەکو من بۆ جەنابتم باس کردووە بەڕێزانیش گوێیان لێبوو ئێمە ئاخر پەیوەندیمان ئەو کە دوێنێ کردووە لەگەڵیان وتیانە ئێمە بە هەر هەمووی دەدەین بەڵام ڕەنگە ئەو حاڵەتێکی تایبەتی هەیە باشتر وایە مراجعە ئیدارەی کەم بکە بۆی سکاڵاکە ئێمە ئیشی لەسەر بکەین. ئەها بەێ ئالیەتەک ژێرە لازمە دەبێ ئالیەتەک ژێرا بە نە یعنی ئەو ئەو ئەس دخوازم بێ بزانبم یعنی یەک ئیمکانی وێنێکی باش هەبە WFP و ئالیکاری نادەوی؟ وەک وتم یانی ئەوان دێن مەعیاریان دەڵێن مەعیارەکەمان بەم شێوەیە. تەلەڤیزیۆنە یان ژی یانی. باسم کرد بەڵام مەعیارەکە لە لای ئێمە مەنتقی نییە بەڕاستی پێمان گوتن بە WFP مان وتووە ئەو مەعیارەی کە ئێوە هەیتانە مەنتقی تیا نییە. باشە ئەڤ کەسێ کو ئەرزاق سەر وان هاتیە قوت کرن دڤێ چاوا مراجعەت بکن هەرن کو ئەوان دەرێ؟ لە ڕێ ئیدارەی کەمپۆ لەگەل ئیدارەی کەمپ. سکاڵەکانی خۆیان بگەیەنە ئیدارەی کەمپ، ئیدارەی کەمپشی دەگاتە دەست ئێمەوە بە تەئکید ئەو کات لە لایەن لەگەڵ لایەنی بەرپرس لە WFP بە جدی بەدواداچوونی بۆ ئەکەین و کێشەکانیان چارەسەر باشە دەکەین. کاک نەواف من گەلەک نەخوەش دیتن هەنەکان بەحس کرن یانی ئەو هون دکارن di warê nexweşî de هیچ bi ti awahî bibin alîkar ji wan re meselen perê wan tune ne nexweş in doh ez li Rûdawê bûm camêrek hatibû problemê biraziya wî a kun di dil de çêbûbû kun digot ne perê me hene ne îmkan hene em nizanin biçin nexweşa xwe li ku derê derman bikin. Hûn weke Encûmena Kurdî dikarin vî warî de bibin alîkar? Spas wela saet xweş. Ême ez hez dikim gelek têbînê ku biradera gotin min qeyd kirin. Ez nizanim yanî ez pirsa te bersiv bidim yan. Baş a a a xelkê bersiv bide tişa pirsa. Ême ji bo mewzuayê erzaqa. Ev mewzuayê erzaqa demeke dirêj e. Bi rastî UN bi eşwaiyetek mutlaq, ez karim bêjim bi eşwaiyet bû û di wê demê de jî me zêdeyî carekî me nûnerê UN li her Hewlêr dît, me beşê siyasî dît, me beşê însanî dît, me kak Mûsa Ehmed dît zêdetirî carekî. Birano ev vê meselen vî kompîterî tu vedikê ev a ev na ev a ev na gerek Bi rastî jî wek hinek biradera got îtîmad li ser encûmenê kampê bibe, li ser hinekê evê di hundirû de zanibin yek karî wî heye ya tune ye û ser çi esasî jî jê qut bûye. Ez hêvî dikim birayê me Husên anha vê têbînê bi rastî deynê ji ber ev sê sal zêdetirê sê sala çar sala Em her yekî bi UN dibînin yan em xêrxwaza Berzanî dibînin yan em dewletê dibînin em vî mewzûî bi war nîqaş dikin heta ana çareser nebûye. A duwem mewzûê mustewsifê. Mewzûê mustewsifê me parêzer e cenabê Omîd Xoşnaw ê cenabê Omîd Xoşnaw û bi desteya A koç û koçberan a bi erebî dibê hicre û muhecirîn ê vir jî û ê dihokê jî me wan dît. Ev mewzûaya me baş nîqaş kir, got mewzûê kampa ne girêdayî ye bi me ve weke hikûmet weke dewlet. Hetanî tiştê girêdayî bi tenduristiyê ve. Bes ê me em amade ne wekû parêzer got. Cenabê Omîd Xoşnaw got, Ême her her kampekî nêzîkî bajar bê, ême em amade ne munawebê xefer di wan kampa de deynin. Meselen Darşikran bajar heye, Gewregoskê bajar heye li kêleka axê, Qoşteba bajar heye. Li wan dera em dikarin vêna bikin wek destpêka wê. Mewazî'ên dê hebûn hinekî çareser bûn û hêviya me ew e. Mewzayê çareser bûne hene? Mewazî'ê ji bo rahiştina gemarê û gemarê ava giran û derketina wê ew çareserî hinekî wek dibêjê demikî ye cizî bû ne temamî bû. Ew anha bi hacet e UN bê xêrxwaza Berzanî bê dewlet Heta kîja radeyê wê karibê alîkariyê bike ême em nizanin. Mewduê melebê û ev ana bi rastî pêdivîne û gerek in û gerek ji war bibe. Ev pira muşat ev zêdeyî du sala ye em dû de ne em dibêjin pirek muşat beraberî kampê çêbê ji ber hevqas millet û xelk tên wextê qut bikin ji bo hewadisa ji bo jiyana xelkê jî. Mewduê telîmê û çona Ewropa rast e. Ê min ez dixwazim ez li gel vî mamostayî me dema pêşî wexta ku penaberê me hatin vê dê di wê demê de îş hebû kar hebû tê bîra min ez hatim 2014 dawiya 2013 ez hatim vê kampê nîvê wê vala bû. Xelk nedihatnê de îş dikirin kar dikirin. Paş DAIŞ hat. û krîza aborî çêbû li ser herêmê bi giştî ji alîkî ve mewduê DAIŞ û şerî û ji aliyê dî ve jî hikûmet li merkez heta anha. Meselê aborî çareser nekiriye. Ev ê jî baş tesîr li xelkê me kir. Ma mecbûr bûn îcarê beşekî mezin berê xwe din Ewropa û diçin Ewropa. Ê mewdûê nexweşa, nexweşî Misteşfê hikûmetê amade ne bes hinek jê êgo tên, êgo tên ji derve de tên, ji nuh taze te derbas dibin. Ewana hinek îşkaliya wa heye gorî nerîna min berî 5-6 roja jî ez li ba ê îqamatê Hewlêrê bûm. Hinek çareser bû di aliyê yo in de di aliyê wê de. Heçî nexweşiyê giran wek seretan wek ê bi hacetê ilacê bê mubaşereten forma didin wan îqama didin wan ji bo ilacê bikin. Eger çareser nebû dikarin werin cem we ofîsê. Eger kesên problemên wan ê nexweşî hebûn û mişkilê wan e îqamê hebûn biçin li Hewlêrê ofîsa Encûmena Kurdî Kak Newaf endamê nûnertiya encûmenê ye dibêje bira werin cem me em ê alîkariya wan bikin. Kek Elî, tu di nava xelkê de dimînî û bêhtir derdê xelkê dizanî. Hinek tişt gotin. Tiştê ku nehatine gotin çi ne? Xwedê teqrîben hemû tişt hatine gotin mamosta. Rastî jî kêşa me yekemîn kêşa me ya erzaqa ye rastî ew kêşeke herî gewre ye. Deqakê erzaq. Kek Hesên dibêje navê xwe li îdarê qeyd bikin, werin cema qeyd bikin û îdarê jî wan navan radestî navenda krîzan bike li Wezareta Navxwe ya Kurdistanê. Mamosta ez ê behsa wê jî bikim yanî ji bo çilo çine wê dê çi dibêjine wa yanî ez ê behsa wê noqtê bikim. Ew rastî jî mişkila erzaqa mişkileke mişkile ye. Ew mişkile jî bo sebeb sebebê elem herê ji derva. Dibêm kir çawa? Ne rastî jî madam munezema dema munezema rastî ji 2018 ve ji 2018 û pê de teqlîs bûye nisbeke gelekî kêm bû. Berî hebû rastî em nikarin bêjin zemîrê xwe rakin bêjin arîkar nekin arîkar kirine rastî jî destê wan xweş be. Bes bi hêvîna ew da arîkarî hê berdewam be yanî piştê xwe nedine me yanî berdewam be bûyî ew kêmasî ew teqlîs nebe bê sebeb alem li ava bixê û dera bixê rastî jî. Besî bar kêşe meselen penaber erzaqî qut kirina. Ew qutkirina erzaqa jî rastî Bê bê teqîma. Yê kê hatine qutkirin? Gelek na, gelek xelk. Na na yên kê yanî yanî li gora çi qut kirine? Bizê mamoste wextê mol bêje penaber penabera. Navî penabera. Madam forme pê re ye penabera. Ne wilo? Madam forme te re ye, îqame te re ye tu penaberî. Yanî çi feqîr çi tê. Ew ew têr jî wextê wî na wext ye. Tu şixulekî mustemir nîne, tu şixulekî sabit nîne. Şixulê rojane ya. Ew şixulê dikê jî şixulê rojane ti uqûdê resmî, ti uqûdê sabit nîne. Bi îtîbar îqamayî meselen saleke ferem herê şirketê divê tecdîd ke an Heta kar bê tesbît nîne mesela bi îtîbar penabera xarice mesela na ew na yê Munezema Ğiza El Alemî yani eşwaiyen Xwedê feqîr hene nexweş hene yetîm hene jinûbî hene şekil yani eşwaî hatiye qutkirin yani niha belkî mamosta jî seyda jî got seyda jî got yani bila dîrase bê yani ew meyarek danîne ew meyar ser wî meyarî naçin yani meyarek heye danîn dibêjin meyarek me daniye ser wî meyarî em diçin qut dikin. Çiqas kes li vê kampê erzaq ser wan hatiye qutkirin teqrîben? Teqrîben zêdeyî hezar aîlî bêhtir tê heye. Yani nisba nisba standinê Hezar malbat kak Hesên gelek. Hezar malbat bêhtir tê heye. Hezar malbat nêzîkî hezar malbat bêhtir jî bêhtir jî bêhtirî hezar malbatî li vê derê bêhtirî hezar malbatî li vê derê erzaq alîkariyê xwarinê yanî yan jî alîkariyê peran ser wan hatiye qutkirin. Erzaq jî her yekî 24 hezar dînar didin wan lê dibe ku sala bê de kak Hesên Kelarî dibêje îhtîmal e kêmtir bibe îhtîmal e yanî yanî programeke sabit jê re tune. İhtimala sala wê be serê sedî se yanî mesela niha pê sed sê bê se. کاک دڵبەخوین وەکو من ئاماژەم پێ کرد یعنی UN ەکان لەسەر ئەساسی fund کار دەکەن خزمەت دەکەن. یەنی بە نموونە بۆ ساڵی 2023 بودجەی UNHCR کە کۆمیسارای باڵای پەنابەرانە لە کوردستان و لە عێراق 30% بودجەکەی کەم دەکات. کەم بووە؟ کەم دەبێت بەڵێ. 30% کەم بووە بودجە. بەڵێ بەڵێ. پەرەین ku ji we re tên yanî ji bo koçberan هیچ li Bexdadê radiwestin yanî li wêr astengî derdikevin؟ ئێستا ئێستا بەداخەوە ئەوان لە منتەلەقی عێراقەوە تەماشای هەرێمی کوردستانیش دەکەن. و ئەو سەرمایە زۆرەی کە ئیستا حکومەتی عێراق وەکو ڕەسیدێتی بۆتە گرفت لە ئیدارەدانی ئێمەش لە بواری ئاوارە و پەنابەر بەڕاستی. یەکسەر ڕاستەڕاست ئالیکاری نایەش بۆ وە؟ ڕاستەوخۆ بە هیچ شێوەیەک هیچ یانی ئالیکاریە؟ بە تەئکید دەگاتە بەغدا ئەوجا چونکە ئەوان وەکو عێراق تەعامول دەکەن پاشتر حسەی هەرێمی کوردستانی لێ جودا کەن و کەڵێم هەرێمی کوردستان نەک هاووڵاتی هەرێمی کوردستان بەڵکو ئەو ئاوارە و پەنابەرانەی کە لە هەرێمی کوردستان دەژین. یانی ji bo zanebûna we ew alîkariya ku. Dinya yanî fonên dinyayê ew alîkariya ku UN dişîne ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê Kak Hisên Kelarî dibêje ew alîkarî rasterast nayê Kurdistanê. Diçe Bexdayê, Bexda îcar li gora planên xwe dişîne. Meyareyeke xwe yan qenaetiyan pê bi pê ew meyare yên. Li gora meyare û prensîbên xwe wê alîkarî dişîne. Kerem ke Apo, te dixwest tiştekî bêjî. Serçavê min. Tu baş î a were vê derê. Kîjan? Deqekê. Ka li ku vê kamîrê vê al vê kamîrê din. Em dixwazin ku Al vê kamîrê. Ez balê qut nebe li elu. Al vê kamîrê binêr. Ez balê ku qut nebe welew ji kîsî me perê bidin. Me ji zehf bin nexweşî zêde dibe ev yek. Ev nuqta gelek gelekî muhim e. Lê ez geriyam kamp pak e. Na wallahi edrûnim bi sedê bê şar ser bedênin hingî ez balê berî ha kom bû em. Berî niha berî niha berî niha pak dikin. Baş ber hak em dixwazin ku ev qut nebe. Wekî din. Û em dixwazin li nuqta di jî berê me kehreba 15 hezar dida niha ke 35 heta 45 ji me distênin. Sebeb yê 15 pêr diwefiya yê 45 ji me distênê. Tu zanî ku şixul nîne wellahî kurekî me ya ji havînî sihê werqekê de şixul ya. Ji komê va pera bidin û neh nefs dikuna me de ne. Çend? Neh nefs. Neh nefs. Tenê kurekî te kar dike. Kurekî bi tenê û vê havînî sihê jî pişadebûn neşixuliya. Vê avînê jî neşixulê. Wekî din. Wekî din çi mişkile hene? Wekî din wellahî gazê jî dane. Siheta te baş e? Siheta te baş. Ya baş siheta bila. Ya bira siheta te baş be tiştekî din. Siheta te her demê baş be. Ya baş serçavê. Gazî wellahî em dixwazin ku bide me vala vere deme jî xelefa ber xwe de. Kî deqakî kî gazê dide? Wellahî kî dê ez nizanim UN dê hikûmet dê ez nizanim. Kî gazê dide kek Elî? برین های و اندا بس برنامجه ایسال 22 23 شتک اگدار نشو خویا ناکه احتمال نبه سر صدی صد احتمال نبه من ها گازه محروقات ابو ده پنابرا ایسال شت خویا ناکه برنامجه 22 23 شت خویا ناکه باش تحقیق خو خور تحقیق خو خلص تحقیق خو وندا کر. بدو شوی بدون کریاج من هم سرف بدون 23000 بکرد دوی درجه من داگه بدون 23000 باش. کامشکو پرا بده. وەکی din kî hê deng dike? Deqakê na te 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 axifî te axifî te axifî. Kerem ke. Ez vê cemaetekî silav dikim teve mîvanan. Tu ji ku derê bûyî? Ez jî ji Girbenavê me û ji mentiqê Kobanê me û gundê min jî yê Girbenav e. Ser çavê min kerem. Ez Brahîmê Simalê Heco me. Ha, ser çavê min. Malê me re dibe Heco. Ser çavê min. De kerem. Ez Mesûd Barazanî silav dikim û Çîrîvan Barazanî û hemû miletê Kurdê Kurdistanê silav dikim û Rojavayî silav dikim û Rojavayî silav. Çend sal in tu li vir î? Çend sal in vir î? 11 10 sal in li vir im. 10 sal. 10 sal. Tu memnûn î? Rehet î? Walla ez bi xwe memnûn im. Ê. Ez memnûn im. Walla hîn ku kî dibêje ew ê yanî derman tune, xeste tune, xeste heye. Milet sibê heta êvarê here bine xwe sevî miletî li ber xestê heye yanî. Doktorê xwe jî hene. Ê divê piştî nîvro namînin. Sihafa xwe jî hene. Milet radikin dibin darin. A ji Abu Hesenî wî va jê pirs ke. A de Abu Hesen jî wezîfeyê me giyan dibîne. Îsanekî rind e, zarokekî çûçik dane wezîfeyê me dibîne. Belê. Te garî. Belê. Û ez dîsa jî dibêjim bi Xwedê em e kêf in, em e bi zewq in. Dikanê me belaş in, ecarê xwe. Efendî xanî me belaş in, kerebê me belaş e, avê me belaş e. Dehî do manîya erzaqekî bira here ji xwe re here gilik in. Kane here gilik in. Dibê em mala xwe rûnin bira ew jî hepo werin luqme devî me kin. Yanî nabê. Bi xwe şopê xwe kevin. Çima hûn li malê xwe rûdinin? Bira herin malê herin. Ew hene. Minezem heye, li Hewlêrê heye, li Gîderê heye. Silav. Mala te ava. Mala te ava. Ser çavê min. Ser çavê min. Ser çavê min. Hinekî ecele bikin ji bo ku hûn gelek biaxivin. Ecele bikin. Xêra te gelek Kerem ke, ser çavê min. Ecele bikin. Ya gelek ve cemaete jî dikim. Kerem ke. Mişkileke me heye. Mişkila min forma min û îqama min û av û kahreba min ji bo qut kirina. Çima? Îdara kampa da şikiranê. Çima qut kir? Mamosta Noav jî zanê û mamosta Elî jî bizanê birayê min. Mişkila kurê xwe ha min yekî nexweş bi selatan serê wî de bû. Emrê Xwedê kir. Rehma Xwedê. Rabû emrê Xwedê kir zarokî wî na nezamata birin dewleta Nerwêc. Xwişka wî na Hewlêrê bû nikayî bixwe xwe yekê. Kurekê na petereşa xwe jê kiriya. Rabû ez pê re çûme kî bê, ku yekî mirovekî bê, nasek bê, xerîbek bê min pê re herê. Ew keça xwe ha min. Ez pê re çûm hatin mal. Çi lazim e? Hatin mala min. Hinekî ecele bike çi lazim e? Hatine mala min îqama min û forma min û ava û kehreba min divê çê bê. Forma te, îqama te, av û kehrebe ser te qut kirine. Ser min qut kirine. Ev çi adet û teqalîd de çê bû. Gerek e ev çi çawa ew dibe kek Hisên? Îqame, form, kehrebe û av. Tu li vir dimînî? Baş. Çareser dibe ev pirsgirêk? Bêşik me bedwadaçûnekeyên yanî debê hokareke bê bo ew babetê ke Dibê sebebekî vê yekê hebe bire biçe ku derê miracaet bikê. Her wekû basim kir yanî em li rêgey nûnerî xelk encûmen miracaî îdare bikat û îdare agadarê ême bikat bi tekîd îdare li لایەن BCF بەڕێوە دەچێت لە ڕاپۆرتەکانیان دەدەن ئێمە لە کێشە و گیروگرفتەکان و ئەو کات ئێمە ئامادەین بۆیان چارەسەر بکەین. مشکلە vî camêrî çima çareser nabe kek Newaf? Baş mutabaa kiriye wez'ê. Heyvek mehek û 20 roj in. Baş, baş. Kabila bi seknê ji bo wan bersivê bû. Ema me baş me baş mutabaa kiriye. Me ji ji nahiyê mutabaa kiriye heyanî em gihane wekû ji me re gotine. Anha mamosta Elî gerek bersivê bidê. Gotine em ew ne mêvan e di kampê de. Wilo ji me re gotin. Got ne mêvan e di kampê de. Xwişk çûye bira hatiye ketî dewsa wê de ne mîvane muxalif e. Ez ji ber vê yekê ew nabînin heqê wî ye. Wilo ji me re gotin. Ê me jî min xwest yanî ana bersiv ê kampê bidin. Wilo bersiv dane min. Min baş mutabaa kiriye. Heta min serbest dîtiye, min nahiye dîtiye, min munezeme dîtiye, min xêrxwaza Berzanî dîtiye. Wilo ji me re gotin. Baş. Tamam. Bibû ha kek Hesên kerem ke. ئەمە من دەمەوێت شتێک حەزەکەم هەموو زانیارێتان هەبێ و جەنابیش لە و بینەرانی تریش لە هەرێمی کوردستان و لە دەرەوە ئێمە لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان تیمی گەڕەوکی ئیقامەمان هەیە واتە بۆ ئەوەی ئەو بەڕێزانە کەمترین ئەرکی مادیان لە ئەستۆ بێت تیمە گەڕوکەکانمان دامەزراوە سەردانی کەمپەکانیش دەکەن. تەنانەت تەنانەت وای لێهاتووە بە فەرمانی جەنابی وەزیر لیژنەیەک دانراوە بۆ ئەوەی چۆنیەتی ئیقامە دروستکردنی ئیقامە و بەخشینی ئیقامە بدرێتە هاوڵاتیان ئێمە لە ئاستێکی زۆر بەرز و ئەوان خەریکی ئامادەکردنی ڕەشنووسێکن کە خۆشبەختانە دوێنێ هەر لە بارەگای جەسیسی ئەو ڕەشنووسە ئامادە کراوە بۆ ئاسانکاریکردن لە بواری ئیقامە بە هەموو ئەو خەڵکانەی کە لە هەرێمی کوردستان دەژین و لە داهاتوو ڕوو لە هەرێمی کوردستان دەکەن. ئەو پرۆژەیە کە لەلایەن وەزارەتی ناوخۆ ئامادە کراوە، تەنانەت UN نموونەی پرۆژەکەی ئێمەی بردووە لە سویسرا مناقشە کراوە، پرۆژەیەکی بێهاوتایە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست. باش باشە کەرم کە چ بوو مشکلەت؟ Mamosta ji ber qiseta erzaqan. Erzaqan em axifîn tiştekî ji xeynî erzaqan. Mamosta hinek hinek dibêjin bê wela erzaq û marzaq ê go seyara û wed'î nake xweş erzaqî hene. Însanên go feqîr û na nîne go bixwê erzaq ser xwe dikevin. Yanî ev tiştê hanekê gelkî. Gerek e kesên ku erzaq ser wan hatine ku em gelekî li ser erzaqan axifîn yanî problem ne tenê erzaq in. Bi kurtî deh deqê min mane ez nikarim zêde Spasiya te Ecele. qenatê Roda û Ecele. mecmuha Ser qenatê çavê Roda û hemiyê dikem û gelê bi xweşî hat û ser her du çavê me hatin. Ê me em hemî Ji tiştê xeynî erzaqan çi problêm Eşkere hene? te. Em hemî tiştê mesûlê dike ser herêma hikûmeta Kurdistanê ne. Vê em jî bilmeqabil musaîbe ji hikûmeta Kurdistanê re ne. Gelek xeletiyê me jî hene. Vê em ewilî behsa xeletiyê xwe bikin. Wê xeletiyê me nebin tu cara ke qanûna hikûmî. Çi ne yanî xeletî we çi ne? Xeletiyê me ewil çi îqamat. Îqamat. Îqamatê me se sal gîne ne wê? Belê. Salê kamil me re ye em karin sal û sal bim Silêmaniyê û Duhokê û Zaxo îşê xwe bikin. Hege bi rojê bi 10,000 e, hege 15,000 e, hege 20,000 e mekteba encûmenê bi vê qerarê pê zanê. Em nikarin wê rojê feraxê xwe bidin xwe bê tecîla îqama xwe bikin, em sê heyva û çar heyva û pênc heyva bê hewiyê isbatek şexsîye şexsiya min re nê. Çira ez nase bidin ez ne aşarim hikûmeta Eqlîma Kurdistanê re ez însankî munezim im qanûna hikûmê re nê. Dew nîzamî. Qerarê tên ne ji Eqlîma Kurdistanê tên, hikûmeta merkezî tên. Çi tiştê herî Bexdayê tên ji Eqlîmê re nê Eqlîm nevizêne. Ke qanûnê munezematê dewelî tê Bexdayê Eqlî min nevizêne. Nikarî bê qeraratê Bexdayê ey qerarat min nevizêne. Dê em ke miletê Kurd hege em hij. Qiyada serokê xwe bikin. Vê em alkar bin. Esayîşa xwe re nê, îdara kampê re nê, polîsê xwe re nê, hemû tiştê xwe re nê. Ya di duya esasî misteşfe. Ez bi çavê xwe dibînim gelek xîzane mindalê xwe dem pêşiya xwe digirin heqê derman nînin belkî ava de nê miarcî bike têt pêşiya min ka bavê nizar 15 hezarî ez dikana xidra der deynê kem ez demê heta bo miar şêvê dî jî min dayê bo derzgî heqê bi 3000 15 hezaran miarcat den sîrom heqê 5000 bi 10 hezaran li wa den. Wext miteexir e, wela em nika ji xew rabin. Kemîse e heqîqet e. Heme dengê min dikin. Ez heqanî ji te dixenim. Ya erzaqa soho 2000, nezilanê 20000 e alan pê razû. Taliyê renê zêdî 1600 aîle komplê qut kirin. Hin jê seqet bi lingî şeş zarokê heye erzaqê wî nîne. Ez spasiya we dikim ser her du çavên. Tiştekî ferq. Ferq. Çiq çend deqê min mane kurtî û kerem bike. Em ewel şî spasiya mêvanê xwe dikin. Ecele. Mamoste Dilbixwîn, aîla mala bavê min ca min nexweş e. Bavê min nexweş e, birayê min nexweş e. Ev pênc sal e UN el esas navê wan nivîstê ji bo derve, bo Ewropa. Û keçika çû mêr kir û birayê min zewicî û taliya paşî piştî pênc sala wela telefon kirin revda we hat. Revda we hat em dixwazin ev revd ji ku dê tê? Ev revda ha ji ku dê tê? Navê we hildan car hinekî dî ji ber dêra wan rê kirin çi kirin em tiştekî ne em gilê em gilê xwe jî cem wa dikin bêje her bibine vêda navê çi birayê min cûcik çê bêje her bine Hîlal El Ehmer Heyva sor. Ji mer çîka çêkin teqrîra teqrîrî li vir nînin nexweşiya kempe tev de zanî Darbe serî ketiya. Serî de ya. Ya bo bila baş bibê me Ewropa nabê. Bes bila ew xort baş bê. Emrê sû sê çar sal e. We bire tixtoran? Me bire tixtora tixtor bije ilac nîne. Li vê derê derman nabe. Nîne nîne dermanî ne sûrî ne li vê diye. Ev bi rastî ev temam. Bi rastî kak Hesên. Yanî mesela kesên ku li vê derê nayên dermankirin. Derfetên malbatên wan tune li vir derman yan jî li vir debê nayên dermankirin gerek e wan bibin li derve derman bikin. Seretan e, nexweşiyên girantir in jî. Ew ew çawa dibe? Kak Dilbixwîn, بە پێی ئەو بڕە دەرمانەی کە لە وەزارەتی تەندروستی دابەش دەکرێت بەسەر ئەو جێگە تایبەتمەندانەی لەو بوارە نەخۆشیە درێژخایەنەکان وەکو سەرەتان وەکو سوکەری وەکو نەخۆشیەکانی دڵ بە پێی ئەو هەوێی کە دروست کراوە بۆ هاوڵاتی هەموو هاوڵاتیەک ئەو مافەی هەیە چی ئاوە پەنابەر بێت یاخود هاوڵاتی ئاسایی بێت دەکرێت ئەمانە لە ڕێگەی ئەو مستەوسەفەی کە لێرەوەیە داخوازیەکانیان ئاراستەی بەڕێوەبەرایەتی تەندروستی هەولێر بکەن و بە تەئکید ئەوان دەینێنە ئەو خەستەخانە تایبەتە کە لەو بوارە کار دەکەن بێشک بە بێ جیاوازی خزمەتی وانش دەکرێت. باش فەرق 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 کەرم نک نێزک بکە نێزک بکە تەمام نێزک بکە و باخ ئەز نەخۆشی ئازادەکان خرگا مدەی وحرەی بکەن واز درم شتەش بێ ئانا ئەبدای بز نەچوومم پەرێ ئەرزاقێ میشی خۆت گرێتنە سەرم مشتەش بێش بۆ بێ علاجی و جەسەدیەشی ئەز محاقم سەلامەتی بێ سەلامەتی بێ مگو کوڕێ مێ عیلاوی ناوی هات چوو قدمی فاسا چکا منظماتا و تالیا وێ چ تشتێ هەی چوو وەکە گوتی قەدماندنا خوا و تالیا وێ پێرەشتەغلین گۆڵە ناوێتە ڕەفەت ئاتیا و دیزک پێرەیە و سێ زارۆکە وینە و ئەو پیرەکە خۆیان کاسە بەبای چییە؟ کێ گو ڕەفەداتیە؟ کێ گوت ڕەفەداتیە؟ منظمێ گو گو ڕەفەت هاتیە و کوڕێکی مێ منەزەمەی برە دەولەتە هێ وەختە حەزر سەر مەتارێ هەولێری وێ چاخی چاخا عبادی رابوو کوڕێ مێ پار هەیڤا دهێ هاتە vê dekê ku werê malê xwe û her du zarokê xwe ve kurikî li wir çêbû bû keçik pê re çûwa hate vî matarî teqrîben defterek danî ji matar roja wê êvarî Esas em pê re cebarekê bikin got çep kurê min dabit kire teyarê de vegerand ew qa xisara Li ku derê na? Li ku derê? Li Berêtanyaya. Baş. De baş. Belê. Tiştekî din heye, tiştekî ferq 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 be. Cuda be. Cuda be heye. Ne erzaq. Me gelekî behsa erzaqan kir. Mamosta hûn tev de bi xêr hatin. Baş, kerem. Mêvanê me temamî. Em dixwazin her carekê hûn ku hûn têne vê dirê yanî hûn hûn têne vir hûn ji ber êşê me dibînin hûn meşakilê me bînin hûn mewduê me heger tişin hebin hûn hil bikin. Bes em ne hêvî ne ku hûn werin vê dirê hûn teswîra xwe bikin û Çi mesele çi mişkile ji min re behsa mişkilan bike. Mişkilê me hemû erzaq in, mişkilê me qutkirina erzaqayê me rasta du cara ez emeliyatkirî me pişta xwe re erzaqê min zû de qut kirine û ez nikarim tu şixulî ji derve jî bikim. Ez dikarim de îcar im jî û Çima qut kirine erzaq? Çima qut kirine? Xwedê erzaq te rastî vê eşwaî ye. Ha. Yani dema erzaqa qut dikin nabêjin sebeb çi ye me çima qut kiriye? Sebeb tune nabêjin. Çend meh in erzaqê te qut kirine? Xwedê ve teqrîben çar meh pênc meh berî niha jî teqrîben sê sala qut kiribûn. Xwedê ma ez ê miracaat çi bikim Seyda Xuda gava miracaat te kir. Xwedê miracaat jî valê em. Ne te kir. Ne min nekiriye bes miracaat bike. Miracaat jî. Miracaat bike. Yani ez ne Miracaat bike. Miracaat bike. Negotiye me îdare niha û îdare me Biçine biçine îdarê biçine îdarê. Kak Husên dibêje her ne her ne îdarê navê we dibe melef dibe dosya derbasî Aliyên din dibe ber alîkarî we bikin. Baş. Kurtî ji ber zemanê. Kurtî dawiya yê dixwazim ku hûn hatine vê dirê hêvîna bes ne bes teswîr bê hûn bikarbin hema nîvê êşê nîvê êşê me hûn bikarbin çareserkin û bes. Ji bo wê em ji bo wê em dibêjin were biaxife bira bibînin problemê we çi ne. Here muracaet bike. Tu dibêjî min muracaet nekiriye bira werin. Çi ye? Çi ye? Em çûne Çakêtekî dine me xwedê ser hawê bibînit naracê de. Ma berzaqin. Wila her tişt ser navê me seclînin û vala. Çente hebûn, kerton hebûn, dirajina çakêtekî xwedê ser zibarê jî tu bibînit naracê de. Ma avit ji warê ez dihatim. Ma çê dibî wilî. Ersa kaxez dane me û forma û nizaçê me got me rê îstîra bikin çakêtekî xwedê çakêtek Dirê te jê dixelê. Xêzan nîne û xanî nîne. Xêzan nîne û xanî nîne. Kek Hesên Kelarî, Kek Hesên. Xêz ne jin heye ne mal heye. Ne jin mal heye ne ne jin heye ne mal heye ne. Ji te re deqeyekê kam kamî re bîne. Ji te re jin lazim e lê mal lazim e. Ne xêzan. Jin lazim e lê mal lazim e. Xanî nebe xêzan jî nîne. Walla gereke gereke UN û Encumena Kurdî gerek ji te re jinekê bûne pişta mal. Mala we ava. Mala we ava. Mala we ava xelas bûne dev temam bû programa bikin rûnin zehmet nebe. Gelekî spas ji bo kesên ku li vê hazir bûne spas ji bo Mîvanên min spas ji bo we temaşevanên hêja ku we heta niha li me temaşe kir. Hesên Kelarî Rêveberê Giştî yê Navenda Hevbeş û Hemahengiyan ya Krîzan li Wezareta Navxwe ya Kurdistanê, Newaf Reşîd endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê û Elî Mişkê Serokê Encûmena Kampa Dare Şikranê mala we ava ku hûn Bûne mîvanê min. Hêvî dikim bişopînin kek Hesên Encûmena Kurdî. Hêvî dikim bişopînin. Yanî camêrekî niha got ne tenê em pirsgirêkan bînin ziman, hêvî dikim ev pirsgirêkên ku di 2022 yan de yên we hebûn di 2023 yan de nemînin kek Hesên. ناتوانم بەڵێنی ئەوە بدەم، بەڵام دڵنیا بن ئێمە بەدواداچوونەکەین هەوڵ دەدەین کەمترین مەعانات بمێنێت لێرە. دişopînin hewl didin yanî bi hemû derfetên xwe çareser bikin. Spas ji bo. Edî kî hate cem me ji bo pirsgirêkan em dişîne cem Encûmena Kurdî. Hûn jî derî xwe negirin. Deriyê me vekiriye belê Derî xwe negirin pirsgirêkên xelkê çareser bikin. Spas ji bo Elî Mişkê spas ji bo we mala we ava edî xelas bû. Spas temaşevanên hêja gihîştim dawiya vê dîbîtê. Di 2023 de edî em ê di dîbeyteke din de hev bibînin. Mala we ava we heta niha temaşe kir û bibînin di xweşiyê de.